Ji ber çav FM dem baş şopînerên hêja. Komên Îslamî yên çekdar yên girêdayî bi Tirkiyê ve li Efrînê êrîşî gundê Til Silûrê kirin û sê welatiyên Kurd li wir girtin. Her wiha ji bîstanê nişteciyekî li rojhilatê gund jeneratoreke kehrebe dizîn. Rêxistina Rawestana Jinê Sîwîgeha Keskesor li Kobaniyê ji bo sêwiyan vedike û 26 zarokan ji Kobaniyê û Efrînê û Cezîrê dipejirîne. Her wiha ev navenda yekemîn e bi vî rengî û girêdayî bi Desteya Jinê ve ye. Termê dergûşekî yekrojîn hat dîtin li pêşiya avahiyekê avîtibû li taxa Mesakên Rotko li Hesekê û bijîşk dibêjin dibe ku sedema mirina wî dergûşî birîneke di kiloxê de bê. Yekîtiya Medyaya Azad û Encûmena Bilind ya Medyayê formeke hevpeyvînî li dar xistin ji bo gotûbêjkirina yasaya medyayê û mekanîzma karkirina Encûmena Bilind ya Medyayê li navenda Mihemed Şêxo li bajarê Qamişlo. Hêrsa Zeytûnê li operasyona ku tê de çekdarekî Koma Sultan Murad hatî kuştin xwedî derdikeve. Ya ku li navçeya Exterîn li devera Ezazê li bakurê Helebê rû dayî. 20 kes hatin kuştin û bi dehan birîndar bûn di bombebaraneke ezmanî de roja Înê li gundê Urmiyê Mezin yê girêdayî bajarê Helebê. Her wiha hat gumankirin ku ew êrîş Rûsî ye. Roja Înê li rojavayê bajarê Şamê dengî çend teqîna hat û li gorî ajansa fermî ya Sûrî SANA ku berevaniyên ezmanî yên Sûrî li hember armanceke dijmin rawestiyan û têk şikandin. Konsulê Sûrî grûpekî ji rewenda Sûrî li Hewlêrê dibîne ji bo gengeşekirina pirsgirêkên Sûriyan li Hewlêrê. Alîkariyên mirovî ji Netewên Yekbûyî digihine bêhtir ji 32,000 kes li Derayê li başûrê Sûriyê di riya Heyva Sor ya Sûrî re. Netewên Yekbûyî Seroka Çîlî ya berê Mîşêl Beşîlêt wekî Herêmdara Bilind ya Mafên Mirovan erkdar dike, piştî Zeyd bin Re'ed El Hisênî yê Urdunî. Bi kîn beşdarbûna xwe ya leşkerî li Sûriyê red dike. Spas ji bo we û bimînin bi xweşî.